Mehek û 20 roj ser operasyona rizgarkirina Minbicê ra derbas dibin. Di encam da gelek gund û beşek ji bajêr hat rizgarkirin ji çekdarên Daişê. Di deverên rizgarkirî da bi hezaran sîvîl dijîn. Lê hîn bi hezara jî di nav bajêr de asî mane û rojane hewl didin xwe bigihînin cihên rizgarkirî. Dema ku em nêzî Minbicê bûn hinek malbat karîbûn xwe xelas bikin ji nav bajêr û gîhana gundê Ebûqelqel ê goberî demekê hatibû rizgarkirin. Wekî wan anî ziman ku dibin barana guleyan û topan de ew derketin û mirin di xeyalan wan ra derbas bû. Sîvîlên ku xwe xelas kirin diyar dikin ku çekdarên Daişê nahêlin ew derkevin. Tenê Xwedê dizane em çawa derketin. Em ji bin guleyan derketin. Gule wekû baranê bi ser me da dibarin. Ew naxwazin em derkevin. Malbatên me li cem wan asê bûne. Nahêlin ew derkevin. Çi gava ew derdikevin, her yekser êrîşî wan bi guleya dikin. Sîvîlên ku di nav bajêr de asî mane di rewşeke pir xerab da jiyan dikin. Ji bilî qutbûna pêdiviyên jiyanê ji xwarin û tenduristî jiyana wan her tim di metirsiyê da ye. Sîvîlan diyar kir ku ji 2 salan û vir ve rojane kuştin û serjîkirin heye û her tim wan di tirsê de jiyan dikirin. Her wiha malên wan hatin talankirin û hilweşandin. Welatiyên ku ji nav bajarê Minbicê derdikevin rewşa bajêr ji dengê Amerîka ra şirove dikin. ما يعاملونا مثل الناس. ئەو وەکو مرۆڤان دانوستاندنێ بمەرا ناکەن، ئەو لێدانێ لێژنان ناکەن لێ لێزلامان دکەن، ئەو هەر کەسی سەرژێ دکەن وان خودیە vê دوکانی سەرژێکردن. ئەم ji zulm û zoriyê derketin, mala min wêran bû. Tu van zarokan dibînî, hemû bi wan negiringin, ne xemawan e, ka zarokên yan mezin in. Tê zanîn ku bajarê Minbicê di sala 2014 da kete bin kontrola çekdarên Daişê piştî ku grûpên çekdariyên Artêşa Azad jê derketin. Û ji wê demê de Daeş nahîlê tu agahî ser rewşa bajêr derkevin. û piştî 2 salan Encûmena Leşkerî bi piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk û Firokên Koalîsyona Navnetewî operasyonek ji bo rizgarkirina Minbicê dest pê kir. û tanîha bi sedan gund û beşek ji bajêr rizgar kirin. û hîn operasyon dewam dike. Mahmûd Barî, Dengê Amerîka.